Aştî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê bi giştî ye. Li bajarê Kolnê yê Elmanyayê bi hezaran Kurdistanî û dostên wan niha di van kêliyan de berê xwe didin qada mîtînga dîrokî ya li Kolnê. Ev mîtîng bi bi biryardariyeke mezin Kurdistanî û dostên wan li dijî pergala qirkirin û îşkence li Îmraliyê, li dijî polîtîkayên şerê taybet ên dewleta Tirk helwesta xwe nîşan didin. Bi hezaran Kurdistanî bi hemû rengê xwe, bi helwestê xwe, bi nerînên xwe, bi qîrîna nava dilê xwe azadiya Rêber Apo qîriyan. Di van kêliyan de li qada mîtîngê ku li bajarê Kolnê a bi navê ku bi reng û her rengê xwe bi heta bi alê xwe bi posterê xwe jî sloganên Bijî Rêber Apo ji qada mîtîngê bilind kirin. Di van kêliyan de hevalên me rojnamevanên di ragihandina azad de di qada mîtîngê de na hevpeyvînên li gel çê dikin, di qada mîtîngê de çi çalakî tê lidarxistin radigihînin. Weşana me berdewam dike. Belê guhdarên hêja di rêzê de jî saziyên Elewî Elewiyan li Îzmîrê Seyîd Riza û hevrêyên wî bi daxuyaniyekê bi bîr anîn. Daxuyanî li beşa li pêşiya Îskeleya Karşiyakaya Îzmîrê hate lidarxistin û gelek kes beşdar bûn. Hevserokê Komeleya Çand û Hevgirtinê ya Îzmîrê a Dêrsimê Hesen Elî Kiliç û Hevseroka Dadê a Îzmîrê Nebahat Çelîk bi kurdî û bi tirkî daxuyanî xwendin. Di daxuyanî de wiha hate gotin, Di van roja de li ser çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd nîqaş tê kirin. Em weke gelê Dêrsimê li bende rûbirûbûna û lêborîneke ji alî dewletê ve. Lê gotinên nijadperest û faşîstan yên kom yên komkujiyan dîsa dikin bi bîr xist bi bîr dixin. Em careke din ji em van jî tînin ziman ku em ê tu carî vê yekê qebûl nekin. Seyîd Riza û hevrêyên wî û pîrên Dêrsimê in û rêberên wan û rêberê wan in û her yek ji wan jî pêşeng in. Daxuyanî wiha berdewam kir, Em dixwazin pirsgirêka Kurd bi awayekî demokratîk bê çareserkirin û em welatekî hevpar, jiyaneke demokratîk, azadîxwaz û wekhev diparêzin. Di dawiya daxuyaniyê de şeş xalan daxwazên xwe rêz kirin. Piştî axaftinan pîrê Ocaxa Kureyşanê Îsmaîl Alkan gulbang gulbang da, Çira çira hatin ve çira hatin vêxistin û luqme hatin belavkirin. Belê guhdarê hêja li ji qada mîtîngê ya çalakiyê em dîrek berê xwe didin qada çalakiyê û mîtînga dîrokî li Kolnê. Hevalê me rojnamevan Selman Aslan amade ye. Hevalê Selman roj baş. Roj baş heval Mustafa. Hema bi kurtî em ji te re atmosfera wir dixwazin tu ji me re ragihînî li wir çi diqewime, çiqas girse hatine, fermo. Belê îro ew meş û mitînga ku plansaziya wê bi demeke dirêj dihate kirin bi pêngava ji Rêber Apo re Azadî, meşa ji Rêber Apo re Azadî ji bo lidarxistina vê meşê ji çar hêlên Ewropayê bi hezaran kes niha li qada Dötzer Werft kom bûne li bajarê Almanya Kölnê kom bûne. Qad heme bêjin niha ve tije bûye û hêj destpêka meşê re du saet mane û ji hatina Kurdan dostên wan ber bi qada meşê ve ber bi qada mîtîngê ve dewam dike. Em jî weke kedkarên çapemeniya azad ji destpêkê heta niha dişopînin. Me weke me gotî ji niha ve heme bêjin bê qad tije bûye bi deh hezaran kes li vir amade ne û hê jî hatina gel ji deverên cuda, ji welatên cuda, ji bajarên cuda yên Almanyayê ber bi qada mîtîngê ve dewam dike. Em bendê ne dema ku meş dest pê kir em ê bişopînin helbet. Daxwazên daxwazên Kurdan beşdarên meşê em yek yek dipirsin. Yekser dibêjin divê em ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo divê em têkoşîna xwe mezin bikin. Li her deverê divê em dengê xwe bilind bikin. Coşeke mezin heye li vir bi taybetî ew coşa girtina silava Rêber Apo xwe li vê dê xwe li vê qadê di her kêliya vê kombûna beriya meşê de jî xwe dide der. Helbet bi taybetî jî wê di meşê de ew xuya bike. Peyamên girîng hene. Wê îro di meşê de bên dayîn piştî meşê jî mîtîngek tê lidarxistin. Di mîtîngê de gelek peyam hem ji aliyê Tevgera Azadiyê ve hem ji aliyê Komîteya Amadekar ve wê bên dayîn û Parlamenterê Dem Partiyê Rihayê Omer Ocalan di heman demê de biraziyê Rêber Apo Omer Ocalan ku 23 Cotmehê bi Rêber Apo re hevdîtin kiribû wê li qada mîtîngê baxive xîtabî gel bike. Çavê me jî li wê peyamê ka wê Omer Ocalan çi bibêje em ê bişopînin ji destpêka meşê heta dawiya mîtîngê. Belê hevalê Selman gelek spas. Qewet bi ji te re û mê bi te re vê çalakiyê ji nêz ve bişopîn gelek spas ha ji xwe hebin û qewet bi ji we re dem baş. Zor spas dem baş dem baş. Însana, însaniyeta mezin, însaniyeta azadî di vê axe de çêbûye û bi tirşî qanûna tewra mezin qanûna jiyanê ye. Va qanûnê wan a reş dixwaze me ji jiyanê derxe, ji civakê derxe. Va ne qebûl kir. Belê gerîlayên YJSTARê û HPG'ê li Herêmên Parastin yên Medyayê bi mebesta salvegera damezrandina PKK'ê ji kamerayan re axivîn. Gerîla Sara Berazî û Welat Şerzan damezrandina pkk pîroz kirin û wiha gotin, pkk 46 salên xwe ta temam kir, hê jî bi hêz e û li ser piya ye û di serdema xwe ya herî bi hêz de ye. Salvegera Cejna Vejînê yê 46emîn ya partiya me pkk di serî de li Rêber Apo hemî hevalê çepera ku ber xwe didin û hemî hevalê zindana di asta mezin de têdikoşin û hemî gelê me welatparêz pîroz dikim. Rastî jî mirov çiqas bibêje ku karibe rastî jî li heq Rêber Apo û karibe Wî felsefeyê bilind bike, rastî jî li ser fikr û felsefa wî rabûn rûşkandin heya asta dawiyê jî yanî tu çiqas mirov bibêje jî bê dawî ye. Wekî gerîlayê Neca Sarê wekî jin jî li pê pê fikr û felsefeyê Rêber Apo ku têdikoşin û û her vî berxwedaniyê û fikrî bilind dikin û li cîhanê belav dikin. Her wiha di şexsê Asiye Asiyeyan Rojger Erdal Rojhatan de mirov vî dibîne ku ev rih çiqas mezin e û çiqas giştiye zîrveyê ye, çiqas dikarin mirov vî rihî temsîl bike û zindî bike û her roj vî jiyan bike û bide jiyankirin. Ev rihê Apoyî ku didome rastî jî pêşengtiya jin, bi hêza jin, bi îradaya jin ku temsîliya vê dike, ev rih di asta herî jor de Lûtkeyê de ye û wê tu carî wê nekeve û wê bihêle ku. Li Serhedê çalakiyên 25 ê Mijdarê dest pê kirin. Çalakvanên TJA'yê û Meclisa Jinan a dem Partiyê di çerçoveya 25 ê Mijdarê de li navçeya Wanê û navçeyên Şemzînan, Colemêrgê çalakî li dar xistin. Çalakvanan pêşî çûn serdana jinên penaber ên li navenda Wanê. Piştre jî çûn serdana gorîstana bêkesan a jinan ê ku hatine qetilkirin û veşartin. Navenda Jinan û Çandê a Sixkê ku ji aliyê Şaredariya Rîya Armûşê ve hatiye çêkirin, hate vekirin. Hevşaredar û siyasetmedar jî di nav de gelek jin beşdarî merasîma vekirinê bûn. Her wiha Canan Uzunay di merasîmê de axivî û got, Em dixwazin şaredariyên xwe veguherînin qadên jiyanê yên jinan. Neslîhan Şedal jî ev tişt anî ziman, Dema yekem qeyûm têne şandin pêşî êrîşî destkeftiyên jinan dikin. Em soz didin Narîn, Rojîn û Gulîstanê em ê tekoşîna xwe mezin bikin. TJA'yê jî di çerçeveya 25 ê Mijdarê de li Şemzînanê dest bi çalakiyan kir. Jinên bajêr li navenda navçeyê hatin ba hev û daxuyanî dan. Li vir Hevseroka dem Partiyê ya Colemêrgê Humeyra Armût axaftinek kir. Em ê di 25 ê Mijdarê de polîtîkayên şerê taybet bi dawî bikin. Em ê bi rêxistina jinan re ji bo hebûn vîna xwe li qadan bin. Belê em hatin dawiya nûçeyê xwe heta nûçeyên saet 12 em ê dîsa bi hev re bin mînê di xweşiyê de dem baş.